Îro li Dêrikê meşek tê lidarxistin, ew jî bi armanca piştgiriya bi Yekîneyên Parastina Jin YPJ'ê re ye. Bi vî awayekî zindî berê xwe didin Dêrikê li gel nûçegihanê me Diyar Hesam ku bi awayekî rasterast li gel me ye. Diyar silav ji bo te. Meş ji aliyê kê ve hatiye birêxistinkirin û beşdariyekî bi çi awayî ji meşê re çêbûye û peyamên bi çi rengî jê derdikevin? Belê Brîtan dan baş te re û hemû temaşvanên Ronahî TV re. Kongra Star li bajarê Dêrêkê îro meşekî girseyî li dar dixe ji bo piştgiriya Yekîneyên Parastina Jin YPJ di vên demên dîrokî û hesas de ku Rojavayê Kurdistan têya derbas dibin. Hemwextî peymana 29 Çileyê di navbera Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê hikûmeta demkî a Şamê de ku di vê demê de hikûmeta demkî bi ti awayî hebûna jinê di Sûriya nuh de qebîl nake. Lewra ji bo şermezarkirina evê siyasetê, ji bo xwedîderketina li hêzên Yekîneyên Parastina Jin YPJ bi rojane mirov dikare bêje li seranserî bajarên Rojavayê Kurdistanê meş û çalakî têne lidarxistin ji bo piştgiriya Yekîneyên Parastina Jin YPJ. Lewra îro li bajarê Dêrikê niha Wekî di dîmena de jî bînim, me dixwest em ji nava meşê, ji hêrsa meşê, ji coşa meşê em tevlî bibin. Îro li bajarê Dêrikê meşekî girseyî ji aliyê Kongera Star ve tê lidarxistin ji bo piştgiriya Yekîneyên Parastina Jin YPJ. Berî tem wekû dîmena de bînin rastî jî jin tevlî bîne, Yekîneyên Parastina Jin YPJ beşek jî tevlî bîne, Dayikên Aştiyê îro tevlî vê meşê bîne. Piştgiriyê didin keçê xwe, piştgirî didin hêza xwe YPJ wekû hûn di alan de dîmena de dibînin. Xwedî vê peyamê ne ku dibêjin bê hebûna jinan, bê misogerkirina mafê jinan, bê hebûna, bê qebûlkirina YPJ di û em bêjin di hikûmeta demkî ya Sûrî de bê qebîlkirina YPJ mumkin nîne ku sîstemekî demokratîk di Sûriya nuh de were avakirin. Bêrîtana dixwazin bi derwastî peyama Hevseroka Kongara Star li bajarê Dêrikê Birêz Wefa Elî bigirin. Heval Wefa em jî Pê wê em bi rê ve bimeşin. Hûn îro meşekê li dar dixin ji bo piştgiriya Yekîneya Parastina Jin YPJ. Peyama we çi ye weke Kongra Star? Destpêkê em jî bi xêrhatina Televîzyona Ronahî dikin. Em jî dibêjin meşa me ne îro tenê dest pê kiriye. Wekî Kongra Star hemlek ragihandiye li ser asta heyvekî me ev hemle ragihand ji bo piştgirtiya YPJ. Ji ber Şoreşa Rojava hate naskirin bi şoreşa jinê. Temsîla şoreşa jinê jî YPJ ye. Ji bo wê yekê ne hema îro tenê ev e serê 14 15 sala ye jin li ser piya ye. Hêza wê ya xweser jî heye bi navê YPJ. Em jî heta dawî piştgirê vê hêzê ne, piştgirtiya YPJ. Tiştê ku bikeve ser milê me wekî jinê ku li vê herêmê jiyan dike ji ber ku YPJ namûs û şerefa jina parast, YPJ namûsa vî gelî parast, YPJ hebûna vî gelî da îspatkirin. Em jî heta dawî piştgirtê YPJ'ê ne, heta em mafê YPJ'ê di destûra Sûriya nuh de bidin rûnişkandin û bidin qebûlkirin, em ê jî heta dawî piştgirtiya YPJ'ê bikin. Gelek spas. Ser çavan. Belê Brîtan ji xwe meş niha bi girseyî eger hevkarê me ne dîmen were parve bike. Min me got gelek dayîkên, gelek em bêjin jin in, gelek zilam in, gelek ciwan in îro beşdarî vê meşê bîne meşa piştgiriya Yekîneyên Parastina Jin YPJ di vên demên dîrokî di vê qonaxa hesas de ye ku Rojavayê Kurdistan têya derbas dibin ku hikûmeta demkî bi tawayî hebûna jinê di Sûriya nuh de qebîl nake. Lewra ji bo xwedîderketina li YPJ meş li seranserê bajarên Rojavayê Kurdistanê bi rojane meş û çalakî têya lidarxistin. Îro li bajarê Dêrikê ev meşa girseyê ku di dîmena de dibînin têya lidarxistin. Yekîneya Parastina Jin YPJ jî îro bi alên YPJ'ê, bi hêza YPJ'ê, bi xemla YPJ'ê îro beşdarî vê meşî bîne da ku wê peyamê bidin ku bê hebûna va jinan, bê hebûna vê hêzê, bê hebûna vê alê mumkin nîne ku ti entegrasyon bi hikûmeta demkî re herî serî yan jî sîstemekî demokratîk li Sûriya nuh de were avakirin. Lew rastî peyamê wan diyar e Bîrîtan. Bê hebûna jinan, bê misogerkirina mafê jinan ti sîstemekî demokratîk di Sûriya nuh de Ser nakeve em dixwazin derê peyama çend dayikên aştî jî bigirin. Dayê dema we baş be hûn wek dayikên aştiyê îro piştgiriya Yekîneya Parastina Jin YPJ'ê dikin. Peyama we çi ye? Peyama me îro em piştgirtiya YPJ'ê digirin, em hemî YPJ'ê ne. Heta du do jî ji me YPJ'ê bimînin em ê ser lingê xwe bin, em ê li ber xwe bidin. Îro jinê ev şoreş bi rê xistiye. Îro şoreş şoreşa jinê ye. YPJ ev hiştiye ser lingê xwe. Bijî ji we re. Gelek spas. Berîtan peyamên dayikên aştiyê bi vî rengî ne dibêjin ev hêza Yekîneya Parastina Jin YPJ di serê 14 salan de hêza herî xeternak li ser cîhanê DAIŞ tê ber pêşengtiya. Şerê li dijî DAIŞ'ê kirin. Şoreşa Rojava bi şoreşa jinê hatiye naskirin. Lewra mumkin nîne ku em qebîl bikin ku cihê jinan di Sûriya nuh de tune be. Lewra xwedî vê hêrsê ne dayikên aştî ne dayikên şervanên YPJ ne îro beşdarî vê meşê bîne û peyama xwe didin û piştgiriya xwe ji bo Yekîneya Parastina Jin YPJ diyar dikin û destnîşan dikin. Em ê li bidarî jî peyamekî bigirin Bêrîtan. Berê zehmeta baş be, hûn îro piştgiriya Yekîneya Parastina Jin YPJ dikin. Peyama we çi ye? Peyama me ji bo vê hikûmeta demikî YPJ'ê tim hebê. Berxwedaniya YPJ'ê serkeftina me ye. Berxwedaniya YPJ'ê serkeftina jina Kurd e. Berxwedaniya YPJ'ê em îro hemû hemû bi hêz û hemû quweta xwe em piştgirtiya YPJ'a xwe digirin. Em bêjin berxwedan jiyan e jin jiyan azadî. Gelek spas, gelek spas. Belê Bêrîtan bi dibin diroşmeya Jin Jiyan Azadî, Berxwedan Jiyan e îro şêniyên yan jî xelkên bajarê Dêrikê bi vê meşa girseyî piştgiriya xwe ji bo Yekîneya Parastina Jin YPJ diyar dikin, destnîşan dikin. Di vê demê dîrokî de ji xwe ev meşa jî rastî Bêrîtan li ser asta bajarê Dêrikê û herêma wê weke herêma Koçerat, herêma Berav jî îro beşdarî vê meşê bîne. Wê peyamê didin ku Jin Jiyan Azadî, Berxwedan Jiyan e, bê hebûna jinan Ti mumkin nîne ku sîstemekî demokratîk û aştiyane li Sûrî were avakirin. Gelek spas dikin nûçegihanê me Diyar Hesam ji Dêrikê li gel me bû hewl da atmosfera meşê bi vî awayî li gel me bi parve bikin. Heger înternet jî alîkar be Diyar ez ê hewl bidim piştî çend kêliyan dîmenên zindî ji hundirê meşê li gel bîneran jî parve bikim lê bi vî awayî ez te gelekî spas dikim.